Îro weke dayikê Êzidî kêfxweş in, rojbûna seroka, hebûna me ye vê rojê ya, hebûna miletê bindest vê rojê ya. Em îro mêdara çînin minasiba çarê Nîsanê rojbûna serokatî da giringî dê xwezayê xwezayî çê bibe û darê çayê Şingalê de çê bibin. Em ê dara çînin û em vê rojê dîsa serokatî pîrozî dikin. Em gerîlayê serê çiyan pîrozî dikin. Em îro kêfxweş in em vê rojê û em dara biçînin û heta em saxin em ê pê fikr û felsefa Rêber Apo. Îro em dayikê Êzidî em deyndarê vî fikrî ne. Û serketin ji wan re wî serketin a Şingalê. Rojbîna Serok Apo pîroz be. Derketina Zerdeşte keske sor û tîrêje İbrahîmê hemdeme ronak û gelawêje Derketina Zerdeşte keske sor û tîrêje İbrahîmê hemdeme ronak û gelawêje Gelê dilê ji wî re wek gula ber bi roje di navê evîna wî de xwezalê vedimije Çarê heyvanî sanê zayîn û hemû roje Çarê heyvanî sanê zayîn û hemû roje. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Çare heyvanî sanê zayîn û hemnû roje şadîman û şahiye cejna rojbûna roje Çare heyvanî sanê zayîn û hemnû roje şadîman û şahiye cejna rojbûna roje Sînga asîman de stêr û heyv û roje li rûyê bejna zemîn nû. Buhar û.